Xweş e, em kî jê hez dikin û ekîd ekîd enê alem kî jê hez dike. Heta ên yanî nas nake jî bes pir jê hez dikin. Ji nayî kuftê em çêdikin vê kufte diqewirindî û em kî rû bi hev de re çêkin û me taswîr kir û em dixwazin teban ê zanê ekîd zanê ê birêkin din çêdike li vê rêkê me sêr kin em bi çitûnî çêdikin gor qenaet bîn û eno çêkin. Û ê nizanê teban yanê heva manê ê pir manê ê nizanê. Vîdeo eciban jî ji bîr mekin ji me re like kirine vayê desta wana vayê lêxin pîçê xwe lêxin like darûrî ye manê vîdeo me pir belav bê û ceres jî bila ser tûnê reş bê û ku îştîrak nekirî îştîrak kin û na ku em ê dest bi şîrê xwe bikin. Berî ku teban em ki simît nerm bikin. Yanî birgarî hûr ya nivî xwe em dibên simît hinek dibên birgarî hûr em ê nerm bikin. Berî giya kosek birgar li cem e heye vê nihaye bi sidfê lenî esmer tine ye li Heleb hebî pir xweş bî em ê qerebîbero nîv kevçe çayê têkinê û nîv kevçe çayê kemûn jî û kevçîk çayê rihanê hişk pir xweş dibê tê de. Û kevçîk xwardinê xwe û dimsî becone jî kevçîk xwardinê dîsa. Hevok gî berê em avê dikinê menik me av kirê gî bi birgar re ev tişta rind bihelê. Em ê dest pê bikin avê têkinê. Her kosek av me kirê ya nîv kose em ê rind rind tevdin. Menê yanî em zanibin çi qasa av yekê vexê. Hesebî nayî birgar, hesebî bajarê em tê de birgarê xwe çûye ferq dike yanê. Nako em ser dikin hîn mehtac avê ye em ê nîv kose din têkinê. Yanî ê min bi min re du kose nîv av xwar. Û gerek li paşê teban çîçkî şil bimîne û noka em ê bêlin rib saetê heta nîv saetê bila nerm bibe. Û noka heta birgorî me nerm dibe em ê goşt biqewrînin, goşt û pîvaza bi hevdiro yanî heşwê xwe hazir bikin. Û em kê dest bi qewrandinê goşt bikin, wek kîlo goşt e û danlî ye jî. Bes me nîv qewrindî kir. Me pîvaz li yacikê li makîneyê bîr xistiye, nîv kîlo pîvaz. Ez ê têkim sîzokê bila wê avê zêde jê here û em ê tev goşt kin bila vê re biqewirê. Û naka taban em kê biteblînin vê goştî. Em ê bihara kevçik çayê têkinê û qerebîber kevçik çayê. Û sitê sor kevçik çayê. Û xweyê kevçik û nîv ê çayê dîsa em ê xweyê têkinê. Û naka bila bi hev de re rind biqewirê heta pîvaz rind diçelmisin û goşt jî diqewirê. No kolber me or kuşt. Em ê gwîza tavilê tevêkin wextê goşt germ e, kosek gwîz. Û em ê bêlin sor bibe li cîkî. Piştî sor bî kosek tenê henaro ê tirş me hazir kirî ekê wan jî tevêkim. Hûn jê hez dikin tevêkin hûn jê hez nakin hûn kolin tevê nekin heva îşê we ye. Eşwê hazir bî heta sor dibe hevîr jî nerm bî em ê dest pê bikin tiştî em kê lê zêde bikin em kê zêde bikin pîvoza û tiştî weno û em kê bihêrin sê cara. Û piştî hevîr nerm bî em ê pîvozikê tevêkin. Em ê dest pê bikin bihêrin. Û piştî mehê ro em ê çikor têkine û hevîrê xwe rind rind miz din. Yanê wextê em dibên hevîr ê kê bi hevîr bê. Wek hevîrê em pê nên dikin. Yanê hevîr kê rind hev dibigire. Û piştî mehê ro hevîr em ê têkin cîk fere manê em kê miz din. Û kosek ord ez ê pê werkim. Û wekî nîv kosa av. Û em ê rind rind mizdin heta hino hevî rind hev didigirê. Hino ku piştî me hevîr xelis kir, me rind mizdo. Em ê dixwazê bi desta em ê çêkin, bi kêfî we ye. Hinek jî wekî xewro, wek di xewro em ê çêkin, heşvê di nav kin û yanê gul û kemanî hewa jî qoleyek ê mokînê hevîr li cem tine ya naxwazê yanê wê eşqê têkevî. Konê we di qursa dînê ser ev di ortê jî heşvê. Û yo jî em bi mokînê çêdikin hew jî qolayê û tenik dibe gî wek hev di. Yanî qolbî kuftayê teban em pê çêdikin. Hûna ku piştî heşvê hazir bî û hevîr jî hazir bî em kê dest bi çêkirinê kufta bikin. Bi qolibî kufta li ser mokînê em kê çêkin bi vî tûnî. Û em ê hevîrê xwe bi cî bikin, maneyê qoletir dibe. Û dirêjbînê kufto wek hûn hez dikin, hûn dixwazin pir dirêj bikin, dixwazin yanê orte be. Û em ê dest pê bikin ji bin ve bigirin kuftê. Li vir çû li cem me tinen wê çûyê li Heleb me pê çêdikir. Fe em bi destî xwe we dikin. Em ê rind bigirin. Û naka em ê goşt têkinê. Yanî qûleyê kufte neçetine, yanî hindik bê kok neçetine û tiştekî yanî mistehîl e em manê gende rehet bibin. Ez nizanim ku hûn jî wekî min jê hez dikin. Yanî kufte teban tiştekî pir xweş e. Em ê niko kuftê jocî jor bo jî rind bigirin. Her çîçkî em ê destê xwe şil bikin. Wekî hûn dibînin. Bila rind were girtin. Manê wextê em diqewirînin nepeqê. Û hano em ê kuftogiya biebînin û dê bibigirin. Noka em ê dest bi qewrandinê bikin. Ê qewrandinê zêtê me kê pir pir germ bê, berê em kufto dikinê û em ê kufto jî pir nekinê, gerek hindik be. Me zêt pêş da, me rind rind germ kiriye û em ê kufto yewaş yewaş têkinê. Yanî her kufto ku me kirê em ê çikî bisebirin ê din têkinê, menê zêt sor nebe. Ono me kemiyo kirê hesebî zêtê yanê kê ne pir pir bê kufte gerek tê de hindik bin. Em ê bi nermi tev bidin silav. Wina ku orta emala biqewrin em ê rind tev bidin manê jiya cî giya va biqewrê. Em ê çikê din bisebirin heta rind sor dibin. Hano rind bîn, em ê noko derxin, rind bilo zêd jê herê. Em ê têkin sehnê. Hano me xelas kir, her binirin kufte. Yanî menzerê xwe kî borine û nepeqîne. Me hinek jî gulûk çêkirin wekî xewra. Û noko piştî me xelas kir, teban em kê tehm kin şîvê xwe û ekî dixweş e. Wan jî biceribînin, yekê pir xweş derib bê tunî. Binirin êrfokî yanî hevîrê xwe pir êrfokî derket û tehmê xwe jî pir xweş e. Û nika ê wekî xewro jî em ê wê jî qut kin sekin. Ekîd xweş e, wan jî biceribînin, yekê pir xweş deribê tunî. Heta we xweş û ti bimînin di xêr û xweşiyê de û bay bay.